Trump li ser Truth Social nivîsand, Her sê santralên nukleerî yên li Îranê bi tevahî hatine wêrankirin an jî ji holê rakirin. Dê bi salan bidome ku ev santral dîsa werin xebitandin û heke Komara Îslamî bixwaze ku dîsa tesîsên vêha hebin, çêtir e ku li sê cihên cuda ji nû ve dest pê bike, li şûna ku hewl bide ku heman santralên kevin ên ku niha hatine wêrankirin ji nû ve ava bike.